Birêz Dêrsim dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vê mehrecana ku wê 25 Gulanê ez bawerim wê were lidarxistin bi me re parve bik. Belê Festîvala Jin ya Navnetewî bi navê Nûjiyan ku di bin dirûşma Nerîna wê ji azadiyê ye, çîroka yê ji berxwedanê ye. Li navenda bajarê Qamişlo çêdibe. Ev mîhrîcan ji her çar parçeyê Kurdistanê derveyî welat ji welatên Ewropa tevlîbûnekî berfireh wê jê re çêbibe. Mabesta me ji vê festîvalê ku jin bi hêza xwe, bi cewherê xwe, bi nerîna xwe, bi raman û çîrokên xwe dikaribe filmên xwe çêbike, rastiya jiyana xwe yanî film çêbike. Asil mabesta me ji temaşekirina film wêdetir yan jî mîhrîcanekî Zêdetir ku em dikaribin di bin sîwanekî de wekî jinên sînemager, wekî civata me yî ku baldar in di şopandina sînema de ku dizanibin mijarên ku gerek di derbarê jinê de di vê qadê de werin destekgirtin girîng in yanî ji bo me. Ev festîval ji bo me ya yekemîn e ku li ser asta navnetewî çêdibe. Belê mamoste. Li Rojavayê Kurdistanê li navenda Qamişlo wê pêk were. Belê. Navenda Çand û Huner ya bajarê Qamişlo wê pêk were. Wê çend roja berdewam bike? Her wiha ez dixwazim bizanîbim naveroka film wê li ser çi bi bi taybetî? Wê bi qasî hefteyekê mehrecana me derbas dewam bike. Ji 25ê Gulanê heya 31ê Gulanê wê dest pê bike. Roja vekirinê li Parka Azadî ji saet 8 heya 11 şevê wê dest pê bike. Piştî wêna wê li navenda Mihemed Şêxo danê sibehê de ji 11 heya 2 nîro Panel û semîner werin dayîn. Dîsa her wiha kargeh wê hebin. Ji saet di duwa heya pênca jî wê fîlm werin temaşekirin. Her wiha li saet heşt heya 11 êvarî wê li Parka Azadî berdewam bike festîvala me. Ev festîval wê bi qasî hefteyekê berdewam bike yanî. Belê. Yanî kesa kesayetên tê de hazir we çawa reklama film çêkiriye em dixwazin nas bikin ji ber ku nehatibûyî mêvana bernama me em dixwazin wek dibêje reklamekê jî ji bona kê filmê we herwiha kesên temaşeger berê xwe bidin mêhrecanê û lê temaşe bikin. Tu çi ji bo vê yekê dibêje? Ez dixwazim destpêkê bêjim mijarên film ku balê dikişînin ser serî de hemû hema hema filmên jin in. Rastiya wê di hundirê civakê kesayetiyê jin û çewsandinê ku ser tên kirinê berxwedana ku jin jiyan dike di qada de Tekoşîna wê li hemberî zihniyetê desthilatdarî. Ev festîvala me bi pêşengtiya kolektîfa me Kezî ya jinên sînemager yê jin dest pê kiriye. Her wiha hemû saziyên jin yê ku bi sînema re eleqedar dibin wekî sînema jin wekî jinên ku xwebexş di vê xebatê de cî digirin bi hemû awayî dibin alîkar ku em karibin di astekî Mîhrîcanekî navnetewî de ku em dikaribin li Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê li vê qadê ku em vê mîhrîcanê pêk bînin. Belê ev cara yekemîn e li Rojava helbet weke te got di destpêkê de tê lidarxistin. Beriya niha we li ti bajarên derveyî welat pêşkêş kiriye eceb? Wekî kolektîfa me yê kezî cara yekê em dibêjin sînema me yî mîhrîcana me yî yekemîn ya jinên sînemager em li dar dixin. Ji bo demê pêş yanî ji ber ku em dixwazin wekî Kurdistanî bi ev mehrecana me yanî li gorî derfeta şert û merca em dikarin li her derekî bi kar bînin ema Ji ber berxwedaniya jinên Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûrî. Her wiha şoreşa ku li vê derê bi navê Jin Jiyan Azadî û pêşengiya wê ya berxwedanê di vê şoreşê de me xwest îsal em li Rojavayê Kurdistanê vê vê mehrecanê li dar bixin. Rasteya me yekemîn e û em ê berdewamiya yê ji îro pê de jî bînin. Belê mamoste Dêrsim, kesayetên ku yan jî kesayet yan jî saziyên ku bi we re bûn alîkar li Rojavayê Kurdistanê. Kî bûn ew kesayet û sazî? Sîne Jin ya Hîlala Zêrîn bi me re hevkariya vê projeyê kir. Her wiha dîsa hemû jinên sînemager yê di komîna fîlmê sînema de di vê xebatê de pêşengî kirin. Hemû sînemagerên jin di Rojava bi awayekî xwebexş tevlî vê xebatê bûn. Her wiha gelek sazî û kolektîfên navnetewî yê cîhanê jî di vê xebatê de cî girtin. Başûrê Kurdistanê bigire ji her çar parçeyê Kurdistanê zet wê tevlîbûn çêbibe. Bakur, Rojhilat, Başûr mêvanê me hene, ji Ewropa mêvanê me hene, ji welatê Ereba mêvanê me hene. Her wiha di aliyê amadekariyên vê xebatê de jî wekî bi navê kolektîfê xwe, bi xebatê xwe, bi Derhênerên jin yê ku di vê qadê de pispor in, ew bi xwe jî destekî mezin dan vê mehrecanê. Em di riya televîzyona we de jî spasiya hemû jin, hemû xebatkarê ku destek dan û piştgiriya vê festîvalê jî dikin. Belê gelekî spas ji bona kê te Dêrsim him derhêner him jî lîstikvan got bawayekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlî me bû û ev agahî Di derbarê mehrecana ku wê were lidarxistin bi me re parve kir. Gelekî spas mala te ava.